Serê sibehê îro li çend wîlayetên Rojhilat dengdanê dest pê kiriye. Îro Amerîkî wê biryarê bidin ka Demokrat yan Komarî dê kontrola Kongresê bikin. Niha jî rastewxa ji bingekî dengdanê li devera Alexander ya hevkarê me Xalid Fetah bi me re ye. Xalid, gelo vê roja taybet li cem te çawa dest pê kiriye? Belê dexêl helbet Evrika rojekî gelek taybet e. Yanî li ser astê xelkê û li ser astê siyasî jî gele handan hate kirin bo Evrûke beşdariyê li dengdanê bête kirin. Ev dengdane zor giring e bo demokratan her wisa bo bo komariyan û bi taybet bo Serok Trump. Zor tête gotin ku ev dengdane referandûm e li ser siyaseta du sala ya Serok Trumpî û serkeftina aliyeke renge tawî siyaseta Amerîka li navxwe û ji derve jî biguheritin. Li vî binkê dengdanê jimara xelkê ev ê têtin û beşdar bit her spêdê û milvêrê me me dîtî ji be berdewam xelkê beşdar dibitin. Egera nebûna rêzan û nebûna xelkê û xelkekî zor li vêrê du egerê ten. Yek prosekî gelek bi sanahî pirêve çitin, xelkê ekserê çi dengê xwe ditin bê kêşe ye, bi asanî çitin dengê xwe ditin navê tête nivîsîn û derdikevitin yekser û ji ber ku keş û hewayê Ebrû Spêdeyê Alexandriya ne gelekî xweş e renge bandor li xelkê kir bitin ku li astê li astê çaverêkirî beşdar nebit lê piştî nîvro helbet çave tête rêkirin jimareka zor a xelkê beşdar bit. Xalid yanî wekû tu dibêjî ev ev dengdane îro referandûm e li ser siyasetên Serok Trump ji bo du salên dahatî bikaribe bernameyê xwe cê bi cê bike yan na. Lê me dixwest tu bi ji me re behsê girîngiya van hilbijartina bikî bo gişt layana bi taybet jî Virginia ku wîlayeteke tê naskirin bi nuka berî niha komarî bitir bûn niha piçkî ha demokrat bitir geşe dikin li vê wîlayetê. Belê dexîl. Giringiya van hilbijartinan li sê çar buara tê yek her du xanên kongresî ye civata senatora civata nûneran di destê komariyan de ye. Komarî hemû şiyanên xwe bi kar tînan bi taybet Serok Trumpî li kempênekî mezinî hilbijartinan li bi dirêjahiya van çend meha hewl da ku komarî bala dest bin li her du civata de piranî di destê wan de bitin ji ber ku projeyên yan jî sozên Serok Trumpî dan gelek ji wan hêj nehatîne bicihkirin li ser pirsa reformên qanûna koçberiyê, li ser pirsa avakirina dîwarî, li ser pirsa siyaseta derve bi taybet bazirganiye li gel welatên dî û bo demokratayê zor giring e ku demokrat dixwazin rêgiriyê li hindek li van proja bikin yan jî bigehne rêkeftinekî navencî di navbera demokrat û komariyan de bo gehiştina bo çareseriyeke li ser pirsa koçberan noke gelek ev pirse li rojevê ye. Her wisa demokrat zor sengî xistine li ser pirsa Kerbokînê ku gotara dibêjin gotara Serok Trump, gotara Komariyan zêdetir li ser Kerbokînê ye, li ser nijadperestiyê ye bi taybet li ger bûyerên li Pittsburgh çêbûn. Her wisa Komarî li aliyê xwe bangeşa li bangeşa li ser pirsa bêkariyê yanî astê bêkariyê gelek kêm e li Amerîka û aboriyê Amerîka yê pêşketî. Em çaverê encama bikin heta îşev ka bizanin kî wê kontrola kongresê bike û kî serketina baş wê bi dest ve bîne Komarî yan Demokrat hevdem pirsa penaberan ya herî germ bû di kampêna hilbijartinên demê nîvî Amerîka de Serok Donald Trump gelek bi tundî ev pirs weke gefan li ser Amerîka nîşan dan. Xalid Fetah digel me bû ji binkekî Alexandria wek me gotî pirsa penaberan pirsa hera germ bû di kampêna hilbijartinan de ku Serok Trump rexne li Demokratan girtin li ser vê pirsê. Karwanê hezaran penaberan ji welatên Başûrê Amerîka naverokê tevaya gotarên serokî bû lê demê kampênê ji bo namzetên komarî wî digote Amerîkiyan ku helwêsta Demokratan li ser pirsa penaberan nerm e û ew gefeyê dikin ser welatî.